Temaşvanên heja dema we xweş êvara we bi xêr. Îro em ê mijara programa me îro millî bilinç ve dil bi kurmancî, hişmendiya netewî û ziman. Îro du nîvanê min hene. Yek İlhan Genç bi xortaniya xwe de wek zarok hatiye bira, xortaniya xwe li bira derbas kiriye. Ana di bankayê de kar dike, wek dinê aktivîst e. Ew ê di beşa yekemîn de İlhan Genç serzemîn biaxivî, qeziyan bike. Ew ê kurmancî bî. Beşa duyem de İsmet bixe nivîskar e, Rûdawê de dinivîsînî. Ji ber ke ew kurmancî nizanî, ew ê bi Tirkî berdewam bike. Ew derheqê milletbûyînê yan zê fikra millî tarîxa wî de hindik malumat bide. Em ê servan meselan bisekirinê. Ez niha dixwazim qeziye bidim İlhan Genç. Berê her tiştî nîvanê xwe re ez dibêjim xêr hatine. İsmet, hoş geldiniz önce. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Anha önce İlhan'a söz vereceğim. İsmet kendisi Rudav yazarı. Onunla ilgili bilgi verdim. Zaten İsmet tanıyor geçen programdan dolayı. İlhan tudikazi dereke kadar malumat bide. Fermo. Beli naf xêre de be mamoste hemû temaşevan slav dikim. Ez weke te gotî wexta ku zarokum hatim Londonê Britanya nesalî bûm û sî û yek salê ez li vir dijîm. Bavê min li hêştî nehan hatibû vêderê piştî de yanzdema wexta ku işte serî li penaberî de ew jî qabûl kirin. Yanzdema paşa em hatin bi birayê min xwişka min biçûk û dêya min ve sî û yek salê ez li virim. Yani wexta ku ez li welat bûm heta 5-6 salê xwe ez li gund bûm 3 sal nîv me li Elbistanê derbas kir li wir min dibistan mekteb xwend paşê jî em hatin vira li vir salek nîv dibistana seretayî wek Tirkî dibêjin îlkokul 5 sal dibistana navendî 2 sal lîse û 2 sal jî ez çûm zanîngehr üniversite li wir li ser kompüterê bilgisayarê min dîplomayê xwe qedand. Yani serpêhatiyê min ev e li vir hatina min. Baş e İlhan de kurmancı ez dibêjim mesela kurmancı da te gerek zahmetî kişan. Çitan kurmancî min bûy? Gelek raste gelek hem yani eşin psikolojik travma veka hemû Kurdan bi milyonan Kurd li Kurdistana Bakur li Türkiye mezin bûne min jî aynı travma hatta yemin ez dikarim bêjim du car travma û eşimi kişand. Hatta 5 salê xwe ez li gundekî Elbistanê bûm, gundekî biçûk di nav du çiyan de bû. Dünyaya min bi kurmancî bû yani ew peyvên ewil dengên ewil ji bi kurmancî bûn. Lê wexta ku em hatin Elbistanê me dest bi dibistanê kir weke her kesî weke hemû Kurdên Bakur yani qutandinek weke kêrekê ew dünyaya min bi kurmancî hat birîn min deng û zimanekî biyanî ku hiç min nebihîstiye. Çünkü mesela di gundê ez neçûm di gundê dibistan hebû lê qenebe wan salan di gundê di nav dibistanê de Tirkî bû lê wexta ku zarok ji dibistanê derdiketin heta di hawşê dibistanê de jî bi Kurdî bû. Lê piştî işte heştî û çar heştî pêncan wexta ku elektrik dema bawerim eger neşaşbim dema Turgut Özal elektrik hat elektrik kete nav malan û di gundan jî elektrik kete nav bibore elektrik kete nav malan û Tirkî jî kete nav malan. Li Elbistanê işte min dest bi ziman dibistanê kir travmayek çêbû û 3 sal nîv li wir derbas bû. Piştî salek nîv qutandinek û malbat jî yani nah di fikrim malbat jî yani li wir de
parastinek nekirdim. Direkt hemen xwe derbazî Tirkî kirin. Yani mesela hinek malbat ez nas dikim berde Elbistan, berden Kurdistan Bakur, Amerikan li İzmir'e mezun bune, li Bursa, li İstanbul'e mezun bune, de nav malê de em ê werin ser wê mijarê wexta ku hat, malê de Kurdî parastine lê di malbata min de tiştekî hişmendiyekî egoya hişmendiye netewî, hişmendî ew nebûye, neparastin. Li sala nodî, işte wexta ku ez nesal bûm, em hatin Britanya, vê gavê tramaya duyem. Çünkü em hatin li vir Kurd pir kêm bûn, Kurdê Bakur pir kêm bûn. Li vir jî heta wexta ku ez çûm dibistanê, weke em Tirk dihatibûn hesibandin, heftê rojek çand saat mamosteyek dihat mehînî Tirkî dikirt. Tirkî û işte İngilîzî mehînde de, hînê me de. Yani bingehek hebû lê aşka heskirin û hişmendiyê netewî ez dikarim bêjim piştî 16-17 saliya min dest pê kir. Yani ew lêpirsîn min xwe ew pirsan dikir. Yani ez Kurdim, çima ez ziman nizanim. Piştî ez dikarim bêjim ez 21-22 salî bûm, wexta ku ez çûm İskoçya ji wir de jî çûma İspanya, min gelê Katalan, gelê Bask nas kir, di wir de ew hişmendî hên xurttir bû û min got min biryar da min qarar da min got ez ê vê zimanê xwe ez ê pêş kim, ez ê hîn bim û bawer ke 3 sal, nizkî 3 sal wek hevaleke, wek dostekê bi ferhangan nizkî 3 sal ez radibûm radiketim ku kurmanciyê min pêşkeve, ku yani ew kelime û xwe zêdetir bikim, zengintir bikim. Tabii hevalên ez qala 2002-2003 dikim, Kurdên ji beşê din jî taybetî çand hevalên ji Rojava, ji Afrînê, ji Qamişlo taybetî Kurdên başûr. Mesela hevalekî min hebû tiştekî pir enteresan e, bi xwe hewramî bû ji hewramana Kurdistan başûr bû, Kurdistana Iraqê. Wî jî yani zimanê wê yan jî zaravê wî dayîkê hewramî bû, ne soranî bû. Min li aliyekî de hewl dida kurmanciyê xwe pêş bixim, li aliyekî ez hînî soranî dibûm, li aliyekî ez hînî hewramî dibûm. Yani wisa tiştekî wisa aloz giş bi hevra. Tevlavde bu. Evet. Tu vî aliyê da istisnayî dervayte wekî xort kesê dinekî interese ji bo Kurdî kurmancî nîşandan hene deredora te yan tu bi tenê yî? Ji xwe trajediya me êşa me derûnî psikolojik ev e. Çi li Kurdistana Bakur be, ew heremên ku li Rojavayê Firatîn, yani çema Firat, wexta ku ez dibêjim Rojavayê Firat, ez qala Maraşê dikim, ez qala Malatî dikim, ez qala Sivasê dikim, qala Antêpê dikim. Hatta dereceyekî em qala Semsûrê dikin, Erzincanê dikin, Dersimê dikin. Ev herem jî tiştekî enteresan e, piranî nişteciyên vê heremê Kurdên rêya haqin, Kurdî Alewînin. Yani asimilasyona zimanî çi li ser kurmanc axivan, çi li ser dimilkî axivan yan jî zazakî axivan bi gotinek din, gorî kurmancên Müslüman, kurmancên Sünnî yan jî zazayên Sünnî zûtir dest pê kir. Yani hem ev trajedî li welat wisa hem jî yê ku ew penaberên ku hatine Ewropa wek London mesela li Britanya piranî Kurd ji vê heremên ku min qal kir piranî Maraşînin ji navçe Elbistan û Göksu, Navşîn, Pazarcığın lê ji vê heremin, ji Rojavayê Firatîn em ê werin mesela li hinek aliyan pir serketîne gorî diaspora Ewropa, diaspora Almanya, diaspora Swêd, em bêjin siyasî de, ticarî de, rêxistinî lê aliyê zimanê de pir qelsin, pir zayîfe û ev her roj min diêşîne weke te gotî ez û çand hevalên weke min îstistanin taybetî yê ku emrê xwe ji çil kêmtir. Mesela emrê xwe em bêjin ji çil pêncî mezintir, dîsa hatta astekî kurmanciyê wan nexirabe. Baş e, yani bi devoka xwe xeber didin
تده هناك تركيا هبه problem تونه يعني ازوا problem نابدم لي ايكو امريكا جتشل buçuk çıl kemtirin çıl buçuktirin per istisnanın per kemin evji trajediye me u hakikate me mukhabin naha vi da dikari ev tişe dine faktörü ki dine hebi yani yek faktora din belki hebi belki ariye dinde Erebiti falan van neziki Türkiye Erevideki ariye dini da zamanı van zamanı Kürd Maraş'ı mesela de cudayı ki nabena zamanı Kürd Maraş'ı yedin anda verta Kürd meciye dini nediki Maraş'ı dıbın ev hevde famlıkın yanınakın yani psikolojik çevaçedi bir evdikari bir sebep komünikasyon Ali komünikasyonda kalsiye yani betene kemasya Maraşyan'ın kemasya Kürdi ciyedine betene gerek em divan famlıkını jibek em bükane famlıkını bedene em gerek zamanı van famlıkını eri Ali Kürdi medine de hatın kirin yanına az pırsate du beş bikim em qala Kurdistan'a bakur bakın ye Kürdi kulur hen dijin yani Kürdi kulur Sivas'e le Erzincan'e le Dersim'e le Maraş'e le Semsur'e dijin le Kayseri'ye Sarız Pınarbaş'e dijin em qala ve dere bakın dur da ye bnernamen ramanamen du tesir hanen du bandor hanen yek parani ve herem kurmancı ve heremin riye hakkın alevinin و ام زانن اگر ام دیروکراسیت سالی بنرین وقتا که کمارا ترکیه چه بو جمهوریت چه بو او pergal yani sistema aleviti sistema re haqi ekurmancan joho rakırın وقتا که te sistem rakır tu nikari xwe de nava ol de nava din de zaman bu pareze u pişti katliama taybeti koçkiriye 21 u 37 yedirsi mi taybetil çel u pencan sistematik leser zaman listin faktora duyemji raste hanek cudayı da mesela ez nika be devokeki ne maraşi be tevel de peyvim ez devoka hoji başladım li ez devokeki Türkiye ferhenge yani jembejin standart çünkü kurmancı berbe standart bu ne veçiye ez na jiberku temaşevan min başta begin fan bakın ez be kurmancı ki standart berbelav değindikim qazidikim او faktör jiheye jiberku yani eğer em beri sala 2000 yani nodu pencan bu fikrin teştek tune bu ne internet bu ne satelayta Kurdan hebu yani satelayta Kurdan yekem Met TV bu yani taybeti pişti au despekek bu li dema Met TV'de hiç bizaraveyn heremi yani ne abiramın eğer doğruda eşyaşpın bula min saras bikine falan ne abiramın dema Met TV'de yani devokin cur program bername çene dikrin pişti 2000'an vakta ko internet geç bu taybeti pişti 2000 dehan na vaka çarpal medya televizyonun dijital çebun yani ko amjere de bejin medya nu naha au imkan heye herkes dikare be kurmancı botaniye be kurmancı serhadiye be kurmancı maraşe bername çekin hatta ez dikarım yekem televizyon TV de bu TV 10 wana bername dest be kurmancı ve heremekirin u eğer enverin ser Britanya se faktör henen le Britanya çuma kurmancı çünkü eğer le Swedish le İsveçji Kürt pırtır ji Maraşe'nin ji Mardin'in u ji Konya'nın hatta em dikarim bejin kurmancı Konya vaka nizkemeye lelur ev problem tune
problema Britanya çiye tesira Britanya bila temaşevan falan bakın vakta ki Kurd hatın vedere Kurdin Bakur hatın vedere beri wan 30 sal 40 sal Türkên Kıbrıs'e hebun. O Türkên Kıbrıs'e jî xwedî dukan bûn, xwedî fabrika bûn, fabrikayê cilan bûn. Kurdê me jî hatin mecburman neçarman çûn cem wan li cem wan xebitîn û dezgehê wan hebûn. Rojnamayê wan heftane hebûn, radyoyê wan hebûn, festîvala filmê wan hebûn. Me jî ji ber ku zimanê hevbeş Tirkî bû, Tirkî yani bû serdest di nav civaka vê dere. Faktöre duyem jî, tesîra duyem jî siyasî ye. Yani jî ew rêxistinên Kurdan, komelên Kurdan ê siyasî çi yê PKK, çi jî yê PSK. Çünkü wexta ku em hatin vê dere sê fraksiyon hebûn. Komelên PKK hebûn li vê derê, komelên PSK hebûn û komelên çepgirên Tirkan. Em dibêjin çepgirên Tirkan lê vücut giş Kurd bûn. Yani belki du sê istisna Türk hebûn lê dî serokê wan jî îro jî wisa ye. Serokê wan jî alîgirê wan jî rêveberî wan jî giş Kurdin. Kurdên yani ji herema me nin. Wan jî di komelên xwe de, seminerên xwe de, belavokên xwe de, kovarên xwe de, her tiştî xwe de bi Tirkî dikir. Bi Tirkî dikir. Yani sê faktör. Türkên Kıbrıs'e siyasiyên Kurdan, komelên Kurdan û çepkirên Türk ev zimanê Tirkî li ser me kire serdest. Ez wisa dibînim. Tabii piştî 2000 weka serpêhatiya min weka çawa ku ez 22 sal bûm işte 2002-2003 ew hişmendî xurttir bû min xwe li ser ziman pêş xist. Festivala filmê platformên nû çêbûn. Yani ji bo ku Kurdî pêşkeve, ku kurmancî pêşkeve. Çi soranî çi kurmancî. Ew platformên weka festivala filmê Kurdî ku ez jî damezrarê wê platforma me, wê festivalê me ji destpêkê heta komîteyên dawî û rêxistinên ê xwendevanan li zanîngehan ew hem hişmendiya Kurdbûnê xurttir kir di nava civaka me yê Britanya hem jî hinek ziman pêş xist. Yani jî ziman zînde kir, bikaranîna ziman rêve kir jê re. Gelek spas. û tiştek din bibore tiştek din ez berê ku min bibor lêborina xwe dixwazim min hinek dirêj kir ji ber ku bernameyê me li ser hişmendiya netewî ye divê ez viya bêjim. Mesela gelek ez naxwazim pir bikevim ew yani kolanan akademiyê yan jî basa akademî bikim bi zimanekî basît ji temaşeveran re rave bikim. Gelek akademisyen weka em bêjin Chomsky çi dibêjin netew çawa çi dibe yani netew çawa tarîf dikin dibêjin 5 faktör 5 pêkhateyên ku grubek insan dike netew. Awa yek axe yani işte gundun, bajarın, çiyanın, nevalın dudu xwîne ew millete Kurde sêyem dîroke çarem xwemalî bûn çi ye? Bi gotinekî din aidiyet, bi Tirkî dibêjin aidiyet. Xwemalî bûn tu xwe ji vê malê, ji vê millet dizane. û pêncem jî ziman e. Niha ava tiştekî pir muhîm e ku gudar temaşevan baş bila vê gudarî bikin. Ax, xwîn, dîrok ev nayên guhertin. û dewletên dagirker jî dizane. Yani çiyayên Kurdistanê, bajarên Kurdistanê, gundên Kurdistanê li şuna xwenin. Yani ew were însan jî li şuna xwenin. Dîrok jî ji xwe derbas bîye. Dîrok çi ye bûye yani. Yani ew serpêhatiyê me ye. Lê ku yê ku tên guhertin çi nin aidiyetbûyî ne û ziman e. Mirovekî
مرۆڤ dikare xwe bêje ez xwe wek em bêjin dayîk û bavê we gelek li derdora min Kurd hene hem li Kurdistana Bakur hem jî li Britanya dayîk bav Kurd e lê zarok xwe Tirk dihesibîne yan jî xwe İngiliz dihesibîne ew xwe aîdî wê netewe dibîne û dudu jî ziman mesela em bêjin bav û kalê me kurmancî xeber didan dê bavê me Tirkî xeber didan lê zarê wan İngilizî devleta Tirk dagirker Türkiye taybeti Türkiye vê pir baş dizane ji ber wê li ser ziman û aîdiyata me pir lîstiye ji ber vê ew pergala ew sistema alewîtî rêhaq ji holê rakir û mesela em ê werin ser ola jî ez ê qala wê dije bikim mesela em wexta ku me SDT pergala sistema SDT û rêhaq bi hev re qiyas kir em dibînin çima neha îro gundek bile SD nemaye li Bakur belkî dosek SD mane li gundek nemaye çünkü ewa ji bo sistema Tirkbûne xeter bû tehlike bû lê ev her pênc tiştê ku min bas kir yê herî muhîm yani hîm temel binge yan jî stûn a wan harçar ku min bas kir ziman e eger ziman ji holê rabû ji xwe diçe tabi aidet jî pir muhîm e mesela kek İsmet kurmancî nizane lê xwe ji vê mala Kurdan dihesibîne xwe aîdî Kurdan dibîne ji ber wê ziman nîne lê aîdetbûna wê hestiya aîdetbûna wî xurte ji ber wê hîzmetê doza Kurd û Kurdistanê dike ez li vir bisekînim wexta ku dîsa dor hata min ez em hîn vê dikin fire dikin Ez hinekî ser mesela Swêdê de gerek Kurdê Maraşê hene ez bawerim wan wexta min da wexta ez Swêdê mam wan Kurdî xeber dida Kurdiya xwe bir nekirin ji bo ku atmosfera ki li Swêd heye Kurdbûyîn bi kurmancî qezî kirmê ba yek tişte eger yekî kurmancî qezî nekir ev Kurdbûnê dûr ketiye ji ber vî atmosferê Kurdê wirê Maraşê zî ev kurmanciya xwe xeber didin rast e ez pir caran çûma Swêd li wir pir merivê min hene li Stockholm li Uppsala li Karlstad yel ve pir caran çûm û ji ber wê min basa Swêd kir mesela Maraşî li Swîsre li İsviçre jî pirin dîsa Kurdê wê de pirtir yan Maraşînin yan jî xelkê Erzincanê Dêrsimê lê weke te gotî li Swêd nasnameyekî Kurdistanî heye yani Kurd wir de nebûne çawa bêjim bila yani temaşewan şaş fam nekin nebûne xizmetkarê partiyên Kurdan bûne xizmetkarê doza Kurd û Kurdistanê yani nasnameya Kurdistanî li ser her tiştiye ji ber wê weke te gotî Maraşî jî Konyayî jî heta Kurdên Başûr jî nasnameya Kurdistanê pir xurt e û gelek nifşên nû gencên nû bi Kurdên ji beşa din dizewcin hevaltî dikin ji ber ku yani li Swêdê weka Kurdistanekê biçûk afirandine Kurdistanekê biçûk çêkirine lê em li Awropa mesela bifikre li Swêd 100,000 Kurd hene li Swêd li Almanya nüfusa herî mezin yê Kurdan yê diaspora 1 milyon nîve milyonek 500,000 e li Almanya lê pir lawaz e li wir Türk dibin Alman lê Kurdê me dibin Türk li Almanya li Swîsre li İsviçre dîsa problemek heye mesela li wir li İsviçre partî perestî pir xurt e lê Kurdistan perestî lawaz e yani divê em vana eşkere ji hev dû re bêjin mesela piştî Almanya li Fransa dora 700,000 Kurd henin û ev Kurdana jî weke Almanya 3 nifş 4 nifş li wir henin û tiştekî pir enteresan e Kurdên Bakur ez qala Kurdê Bakur dikim wexta ku ez Kurd dibêjim çünkü mijara me li ser Kurdistan Bakur e Kurdê li Fransa pirtir ji herema dengbêjan e ji herema Serhedê yani ji Agirênin ji Mûşenin ji İdirenin ji Qarsênin li wir jî nasnameyekî Kurdistanî tune nasnameyekî partî perestî heye em jî yani temaşevan fam dikin ez qala çi dikim mesela
دما جگرخوین و نمر Yılmaz Güney Enstitüye Paris'e çekirin. Yani av tam u nasnamaya Kürdistan'da da yani berhem derdixist çaptıkır. Av jî tabi disalên dawî de lawaz bûye. Ji bilî wê bi dehan belkî bi şevan komelenin lê tiştekî ku em bi destan bigirin yani ji bilî xwepêşandanan ji bilî protestayan ew jî lazim e. Ji me re lê ewa ez wek bila yani dilê xwe li min nagirin temaşevan wek teneke zanî slogan avitin teneke çi ye dengek berz derdixîne tu teneke davêje lê têde yani vala ye yani tu pê tiştekî nikare çêke. Ji ber vê yani bila Kurd viya fam bikin bila hişmendiyê xwe xurttir bikin. Çünkü kes, şahsiyet, parti, rêxistin, bu böyle rêxistin ne bileyim, tevger, hebun, îro henin, sibetunenin. Lê Kurd, o doza Kurdistanê, dojî hebu, dema Şex Seyid jî hebu, dema Alîşer jî hebu, dema Dersimê jî hebu. Yani çi bêjim, yani ez tabii ez qala 7 salî dikim. Em dikarin hên biçin, dema Bedirxiyaniyan. Ew cameran, yani baş xirab kêm zêde tiştek çêkirin berxwedan lê yani rûyê wan şad be çûn ser dilovaniya xwe ew nê mane ku yani Kurd mirin û Kurdistan doza Kurdistan xelas bû. Divê em bi vê hişmendiyê bifikirin. Yani em Kurdbûna xwe û hezkirina Kurdistanê di mêjî xwe û di dilê xwe de em xurt bikin, em geş bikin, em biparêzin. Çi qas me parast ew qas dijmin dewletên dagirker nikarin me xelas bikin. Yani dikarin gundê me valakin, bajarê me valakin, em bêjin mulk sermayê me ji destê me hilgirin ew tiştê materyal e. Lê wexte ku te ew di mêjî xwe de di hişmendiyê xwe de te parast û di dilê xwe de parast wek bifikre Yahudî nizkî 2000-3000 yani tam ez nizam minimum 2000 belki ji 3000 sal bêparman ji axa xwe. Lê ew hişmendiyê xwe wenda nakirin, her roj xurt kirin, di dilê xwe de parastin û di dawî de 1940-48 de axa xwe bi dest xistin, welat çêkirin û niha di dünya de belkî welatê herî xurt e. Di her alî de, di alî askerî de, di alî bazirganî de, maddî de, siyasetê de baş e. Min dirêj kir bibore ez dor bidim ke kismet. Zaten ez ê ba temavî pirsî te bahsa wî kir Yahudî wî aliyê de cîkî taybet nîşan didin. Her çiqas êwan ew li ser welatê xe ser erda xe nesekiniyan zî dîsa wan millet bûyna xe parastin. Faktörê wî herî mezin werxuyaye Tevrata wan bû. Tevrat ji ber ki bi zimanê wan bû, lomba wan parastin. Ve dervayî wî em li Araban dinêrîne mesela edebiyata herî mühim ji bo Araban ji ber ki ev zimanê Arabî ye Kur'an e. Qîmeta Kur'anê ji bo Araban ji zimanê wan tê zêdetir. Ne ji gotinan zêdetir. Ji ber ki bi Arabîye bi zimanê wan e hîsê wan îfade dike loma ji bo Araban Kur'an vekî metinekî edebî pir mühim e. Em li milletê dinê zî dinêrîne cara pêşin edebiyata wan bi dînî bi olî pêşketiye hatiye îfade kirin. Belê. Yemek kingê tiştê wiha olî edebî hene yan tinin ya tarixa Kurdan em Yezidîtiyê dizanîne dervayî wî. Eger tu çend dakika bide min ez dixwazim wê çaxê yani me got belkî tu ji bo beşa dîn dihele lê te yani tilî de ser vê babetê vê xalê wê çaxê ez mesela ol yan ji dîn jî vekim mıqala rêhaq, mıqala pergala sistema rêhaq çawa Cumhuriyeta Türk ji ortaya rakirli 23 ji ber wê ew jî tesîreke pir mühim e li ser bişaftin yani jî asimilasyon yani ji holê çûna hem kurmancî hem jî di milkî di nava Kurdên Alewî de
yani mezikin Kurd Perani Müslümanın ne olsa gruba duyem Alevi'nin yani Reya Hak'ın Ezdi'nin o Yarsan'ın le Kurdistana başvur benavi kakayı te penasin o le Kurdistana Rojalat Kurdistana İran'ı Yarsan da bejin hatta İran Fars Çavaklı Türkiye cimada da bejin Ehli Beyt Fars civana da dokazın yani be İslamiyete ve grebidin Farsçı jibo kakayı yani Yarsani jered bejin Ehli Hak hani او خلکی یارسان یعنی کاکای جو خرنا بجر الیا تو بجین یارسان یعنی کاکای مثلا یارسان ایروجی دواین خو دانوستانن خو به زمان خو دکن به حورامی دکن یعنی به گورانی دکن او سرانجام پروتوکا سرانجام نمونه که ناوی پروفسور چی بود ناوی دکتر قادری یلدرم پروفسور دکتر قادری یلدرم او پروفسور Artuklu Zanigi Artuklu Mardin'e bu hatta demek ki parlamenteri HDP bu gotune ki bu per enteresan heye 4 sal beri la haber Türkiye gotu bu ki VJ yani edebiyata Kurdi edebiyateki Alevitiye tabi alur او qala yarsanandık qala kakayendik ya Doktor Kadri Yıldırım wana vaka Reya Hak Alevi dibine çünkü Portugal wan der karne heştanda yani 1200 sal beri çabecim peşket Ukrayna Portuk yani avd beje veçaga despeker hatta beje yeko او helbe şiir edebiyat nivîsanına de navwan da 15 nizki 15 wan jimbun duyem ji SDT mesela Bakuri Kurdistan binere وقتا کو قتلیام ارمنی تبو سرحد حرما سرحد چاوا کو ارمنی جی زده بون بس سدان گنده ازدی هبون بس سدان گنده ازدی هبون نها گندک برده گندک یک ازدی تونل سرحده هنک ل ویران شهر ل باتمان ل دردورا دیاربکر مایی بون اوجی نها گنتونه بلکی چند کس مانه çünkü devlet zane ezdi bengeha kurdiye. Hebeti kurmancı bengeha kurdiye. Dikarı bun Kurdin Müslüman yani vakta ku çünkü ava bedore vakta ku komara Türkiye je xarabe Osmaniyan çekirin kijan xatar bu kijan grup xatar bu jibo komara Türkan yekem yeko ne Müslüman bun. Yeko ne Müslüman yeko ne Türk bun. Ermeni kırkırın, Rakırın, Yunan derxistin, Süryani derxistin. Gruba duyam kima ezdi bu. Ezdi ji Rakırın. Yani tede mıkaben hene Kurdiye mey Müslüman ji girtin. Hani emrasti bejin. Dor hat paşa dor hat Kurdin Alevi. De despeki işte vaka Koçkiri vaka Dersim kırkırın, katliam kırın. Paşacı Stalin çel u penci çünkü nüfus van fırzede bu sistematik liser zamanı van liser heşmendiye van netevi listin. Unaha avji pasifize kırne yani Kurdin mey Alevi pasifize kırne rola çepkiri Türkan jaya yani av sosyalizm fraksiyonun sosyalist jane. Naha Türk gruba ye heri daviş boğa xatar kijan dibine Kurdi mey Müslüman. Hanek pasifize kırne nav av tevgerin yani tarikatın İslami mesela beri tarikatın İslami Kürtperver bun yani Kurdistan perver bun. Le naha pırtır ketina bin kontrola Türkan avji avay ki pasife buya. İşber ve yani mındıreş kırdıysa eğer Kurdin mey Bakur duxwazin heşmendiye xwe xurt bikin zimanê xwe biparêzin bila bêtir dostên ezdî ji xwe re peyda bikin. Mesela ev tesîr mesela hevalê min gelek li Britanya tunun yani pir kemin lê bi rêya internetê bi rêya WhatsAppê ez hevalê min ezdî henin ji Wiran şêrê ji Batmanê ji Serhadê bibore Serhad yani mebesta min Ermenistanê
ez bu wan ve mesela ez kurmancı xoyji peş takım zinde dehelinim yani olji tesireke pır gringe dve Kurd via bizane be yani vakate goti Yahudi be pergala xoy Yahuditi mesela dibêjin zamana İbrani mirli belki de rojane de İbrani bekar ne anin Yidiş bekartini Yidişi vaka Almaniye mesela yid iş yani çe teha yani zamanı Yahudi be Almani manakha yid iş zamanı Yahudi te de işte prani Almaniye le hebek İbranice le disaji vaka Vatikan çavaka iro Vatikan hen Latin zamana Latini parastiye zindeye de nava sinagogin xoda İbrani zinde bu vakta ko devlete İsrail ji çe bu bu ya zamanı devleti mekhala Latini kır bula temaşavanan veya baş bizanebin çavaku Müslüman debejin Arabi piroze Arabi işte zamanı Kur'an'ya zamanı piroze demek pırdireş hatta karne 12 bu 13 bu yani 12 13 tam ne biramın ve çağı vaka Kur'an'ı İncilci digotin zamanı piroz a İncil Latiniye kinge Latini sifte bedizi evvel bedizi kirin hedi wergerandın zamanı İngilizi zamanı Fransız zamanı Almani yani av heremenko Hristiyan bun ve çağı zamanı ve milleti bu standart o hedi stal basal de nav derede de nav kilisede İngilizi yani Fransız yani Almani hat akaftin duayın khoa ayni khoa ve zamanı kirin o zaman peşket zamanı wan peşket mesela nahal Lübnan'ı YouTube he bula tamaşa bakın grubek prani wan ji Afrin'in leji Kobani jehnen direkt Kurdi heye yani kiliseke Kurdi heye her tişti xab Kurdi bu kurmancıya her tişti xab kurmancıya ama zaman da Paris'e li yani dve çünkü nüfusa Kurdan pırtır Müslümanın dve yani Kurdi mey Müslüman Kurdi mey dindar ve rastici ve realiteci bizanabın ufam bakın ve hişmendi nizki ola xab bakın yani çima tırnıkari Kur'an be Kurdi bukhuna be kurmancı bukhuna yani be demilki bizazaki bukhuna je fam bike hani çiş tarad beje hatta de despeka Kur'an beje bukhuna rast tu Arabi bukhuna tu fam nake hani Kurdin Bakur belki Kurdin Rojava Kurdin Başur Irak hanek je fam bakın li Kurdin Bakur Arabi nizanın kanabe be kurmancı bizazaki bukhuna hem kurmancı te tu de Paris'e tu peşteke ve hem jî ew Portugal tu dibêje ji xweda hatiye Portugal mina pîroz e tu jê fam dike. Niha qala Yezidiyan kir Yezidi ana aliye siyasî da yani Kurdistana Iraqî nüfus ki wane zêdetir ne ev te mane ki sebeba erîşa ser Yezidiyan ne bitene olê wan bû bi zimanê wan ezî Mamoste yani ava zêde ne yani aliye stratejik da aliye jeopolitik da zêde tişkî ifade nakin lê aliye zimîn da tişkî gelekî mezin ifade dikin. Tabii cevheri Kurdan ez dibêjim cevheri Kurdan pergal sistema o dini izdiyan u yarsaniye mesela Mehrdad İzadi Harvard zanige Harvard ana eğer Kurdeme naxwendine bla ye orijinal bixun eğer İngilizce ve heye wan heye bla ye İngilizce bixun orijinal eğer İngilizce wan tune na Türkiye heye Türkiye ve jibira mçu eğer te birata je bla bixinin mesela Mehrdad İzadi çiz beje dibêje yazdanizm kîjan grûbê Kurdanın yani dibêje av yazdanizm olên ya herî kevnar ê Kurdanın te de Rêya Haq Alevi te de Ezidî te de Yarsan Kakeyiye henin
دوی کردی ما وی راستی بزنه بن به وی راستی نزدیکی برای خو از دی برای خو یارسان ببن و yani به هر اوایده وان بپارێزن مادی مانوی علی کار ببن مثلا ev ne tesadüfe mesela katliama şengal çima çebu dayış çima erişe şengal kirin doğru da yani dema Osmaniyan da bigre hatta naha tüm xwastin ezditi ortaya rakın bu fikre av deşta Suriye او عشيره برازي لكوبانيا لسوريا لأورفا تواهي ازديبون دو من تماشا برنامه ذكر يكي جسر هذا جوالات بشتري برنامه اتم كالسوري قالا ازديت ذكر دقوت 5 سال بري لجلك گندين سرحده مزگفت نبود 5 سال 6 سال بری لگلک گندی کردین سرحده بس سدان گندین کردین سرحده مزگفت نبود 10 سال لچولکه لبینگوله 7 سال بری 5 سال بری مزگفت نبود افتی چی واته yani 5 sal yani 5 sal beri yani demek ne pırdıraca nişteciğin vedere Kurdin vedere parani çi demeli bir yani zazabi çi kurmancı be ezdi bun yani reye hak bun. Evet. Te gavadine hene ki bazı siyaset zmin kir ez dixazim begerim İsmet'i jite pırskı şuvatır jiberki İsmet öyle sevima ez pırsa haber bekim be kurtayı İsmet'i pırsbikim naha siyaseti rol ki baş neresiye İngiltere'yi mesela zamanı zibo zemin tışkıtına kiriye her çıkas zibo kurdan bir kardaki az kardakim gotiye zibo zemin karık ne kiriye jibervi em iro biminne siyasete kurdi le İngiltere zeretir heliye cemevi peşketine ya de peşketine cemevi anda galatiya siyasete kurdi heye eğer siyasete kurdi grani bidana kurdi eğer kala baberiye kurdan dibikirna yekeki dixasın falan dikariya mesela ev cemevi ve İroyun kurt bugüne yanına. Nizam tefamkir yanına fırsamın. Tücümeler bece tücükek İsmet bece. Ben jitara dibem. Jibeki kurmancıya paşa ezber digerim İsmet. Ha bu bare te kala kek İsmet kir ez via bejim mamuster. Pişti sala 2000 rexistinin komelen cür bu cür vebun. Evet. Taybeti pişti 2000 dehan 2000'dan despekirli pişti 2000 dehan zede bun. Komelin gundiyan çebun. Mesela gundek jukhara avayek kri u yani jboku piştkri bide gundiyan khoy Britanya yani metropolin Türkiye yani le gun. U vakte goti ve çağı hatta dikarim bejim 2008 yani 2000 nahan cemkhane tane yek cemkhane hebu yani cemevi cemkhane tane yek bu pişti 2013 be rexistin buna wan be yani pişkriye wan henek zede buna eğer ne şaşmım naha Londra sese cemkhane henin le tevayı Britanya hejde devhiş cemkhane henin u komelin heremi cehenin mesela el komeye Elbistan komela civaka Elbistan yan ez devir de Türkiye masi nabinim mesela o komelin rexistinin siyasi çi aligrin alo denge mi çu denge mi te Nana denge tete ha denge kek İsmet okey yani o komelin rexistinin siyasi çi çepkirin terkambın yani kutiyede gışt hemen gışt kurdun çi ambejin derdora PSK be çi derdora PKK be jixora xateriyek ditin yani tehlike ditin çima işte vana hatta xwastin relevan bervan bigirin problem yani as one rexistina problem nabinim
her tişt yani her rexistin fonksiyona ki xoya yani komeleki rexistin ki gundeki ew li ser gundê xwe dixebite karê wê îşê wê cuda ye cemxane yan jî mezgeft yan jî em bêjin sinagog yan jî kilîse fonksiyonê xwe heye rêxistina siyasî jî fonksiyonê xwe heye îşê xwe ye eger herkes erkê xwe bîne cî îşê xwe bike yani çawa bêjim İlhan ne tene nasnameyekê xwe heye İlhan jî aliyekî Kurd e İlhan jî aliyekî Elbistaniye İlhan jî aliyekî jinge yani ekoloji dixwaze biparêze İlhan jî aliyekî emrê xwe zêdetir li İngiltere derbas bûye aliyekî ji aliyekî ez Britanî me li aliyekî ez Kurmancım li aliyekî ez rêyê heqim yani Alewî me ev gişt nasnameyê min in yani rengînî û zengîniya min e ez alîkarî çi maddî çi manevî çi jî wextê xwe ez didim û min ji dayê jî ez didim wê rêxistinê wê komelê problem tune eger yani bi vê aqilê bi vê samimiyetê nîzîkî hevde bibin tu problem tune çünkü problem çi ye vana wek rakibî hevdû dibînin yani tamam em bêjin tu parti di nava dewleteke ye û tu partiyekî siyasî ye tu dikare partiya B partiya C rakibî xwe bibîne lê vana ne siyasînin vana ev rêxistin fonksiyonê xwe cudanin tabii di vir de dîsa Kurdên wek min û te yan ji Kek İsmet ku hem her sê Alewînin rêya heqînin yani ji vê civakê tên em dikarin giraniyê xwe bidin van komelên ku civaka me Alewî temsil dike û piranî em dikarin bêjin ji sedî 95 Kurdên Britanya Kurdên Alewînin rêya heqin û yek diçin van cemxane jî ji sedî 95 Kurdin em dikarin giraniyê xwe bidin rêveberê wê dere yan jî bikevin rêveberê wê dere ku her du zaman yani her sê zaman zinde bikin bikar binin çi İngilizî çi Tirkî çi Kurmancî yani ez dikarim wisa şîrove bikim ez politika millî wiha fehm dikim yani partî navbêna partî polîtik û millî politika millî de du ferq hene millî politika ji bo millî politika endamê wî milletê giştî qîmeta wan wek hevdî ye politika di xizmeta wan de ye lê ji bo partî polîtik ev ne mühim e ji bo wan endamtiya partiyê qîmeta endamê partiyê ji yêdinan zêdetir e wexta te ev got wê demê tu nikanî hemez bike gişt milletê Belê me Kek İsmet pir sekiran tu dor bide wî İsmet şimdi Türkçe'ye döneyim dedim biraz önce söyledim İlhan'a dedim ya o İsmet orada yetim kaldı en iyisi kendisine bir soru sorayım. Bu cemevlerinin güçlenmesiyle ilgili mesela geçmişte dernekler vardı, partiler, örgütler onların faaliyetleri vardı. Onlar kendi derneklerinde hem Kürtçe eğitim vermediler hem de milli bilinç yerine biraz önce milli bilinç konusunda konuşacağız gerçi sıra sana geldiğinde daha derinlikli olarak onlar böyle kendi liderlerine ait ya da kendilerine ait bir kitabı ezberletme, öğretme ama onun yerine birkaç kelime Kürtçeyi öğretmediler. Acaba bunlardan hangisi milli kimlik açısından daha kalıcı olur? İnsanlar gider, liderler gider, örgütler gider ama hem bu şuur, hem milli şuur hem de kelimelerin, o dildeki kelimeler kalır. Ne diyorsunuz bu konuda? Siyasetin olumsuz bir rolü oldu mu? Kendilerinin güçsüz olmasında bugün dağılmalarında ve mesela onun yerine cemevlerinin yükselişe geçişinde. Doktor şimdi tabii bu meseleye kısaca değinmek lazım. Çünkü bizim bahsetmek istediğimiz konu
İlhan'ın... Yok, kısaca sadece orada sen şey anlayasın diye birazdan geliyor zaten. İlhan'ın anlattığı, tabii her ne kadar Kürtçe bilmiyor'a çıkmışsa da adım, epeyce anlıyorum. Şimdi bu sorunun cevabı aslında İlhan'ın anlatmaya çalıştığı düşüncenin özündedir cevabı. Nedeni o hani milletleri oluşturan unsurlardan bahsederken yani o öbür unsurlar herkeste var. İşte toprak bütünlüğü, ruh bütünlüğü, işte kader ve benzerleri. Ama dil önemlidir diye bahsetti. Şimdi mesela bu bütünlük içerisinde bir ruhi sahiplenme, bir milli sahiplenme olmayınca doğal olarak dil sahiplenmesi de olmuyor. Ve bir silsileli bir mantıktan hareketle dil sahiplenmesi olmayınca da kendisini başka bir biçimde ifade ediyor ve başka bir yere konumlandırıyor. Bu Kürt milletinin başka mezheplerde, başka felsefede, başka inanışlarda olan grup, kurum ve kuruluşlarında da var. Yine konuşmanın başında bahsedilen işte özellikle Kuzey Kürdistan'da yurt dışında, diasporada ya da yurt dışında Dervay Velat Kürtlerinde başka yapılanmaların olduğu, Türk adına, Türkiye adına olduğu ama yöneticilerinin, taraftarlarının, faaliyet yürütenlerinin İlhan konuşmasında belirtti. %99'u belki de Kürttür. Belki değil, %99'u Kürttür ama bu bir konuşmanın ilerisinde bahsedebiliriz. Bu son dönem işte sözde Cumhuriyet döneminden sonra oluşturulan bir milli bilinç dışına çıkarma Kürtleri, özellikle de Kuzey Kürdistan'ın biraz liberal düşünceye yakın Alevi Kürt kesimini sisteme yaklaştırma 70'lerden, 60'larda, 70'lerden sonra özellikle buradan hareket eden bir düşüncedir. Siyasete, yani sol siyasete fazla girmeden cemevleri sorusu üzerinde durursak, bizim cemevleri 90'lı yıllardan sonra biraz böyle siyasi bir tarzda kurumlaşmaya başladı. 70'lerde sol düşünce ya da liberal sol ya da işte Kemalizmle bağlantılı sol Alevi Kürtlüğü, Aleviliği bitirmişti çeşitli nedenlerle. 90'lı yıllarda yeni bir çıkış denemesi oldu. Fakat o çıkış denemesi ve cemevlerinin oluşmasında neredeyse bütün hem ülkede Kürdistan'da hem işte Alevi Kürtlerin yaşadığı Batı Avrupa'da veya güneyde, kuzeyde, doğuda neredeyse hepsinin neredeyse hemen hemen hepsi, hepimiz biliyoruz, eski sol gelenekten gelen Türkiye'li sol örgüt geleneğinden gelen insanlar yürütüyorlar bunu. Büyük bir kısmı da eski düşünceyle bir işte milli düşüncenin dışında olma, göya liberalleşme ya da herkesi kapsama, hani klasik o yanlış ifade edilen 72,5 millete yakındır Alevilik meselesi. O öyle değilmiş tabii. Biz bu Serencam çalışmamızda çıkacak ortaya. 72 şarttır o. 72 millete yakın ama kendi milletine uzak bir Alevilik oluşturuluyor. Bu biraz da herhalde kendi milletine uzak durmak için 72,5, 72 filan deniliyor. Bu çağa bile girmiyor kendi milleti. Oysa Alevilik Kürtlükle doğrudan bağlantılı. Hiç yani tartışmasız Kürtlük olmadan Alevilik olmaz. Tarihsel kaynakları belki kısmen girilebilir. Önceki programda çok uzun anlatmıştık. Yine belirtildi. Kadir Yıldırım Hoca 3 saatlik bir konuşmada o da belirtildi. Olmazsa olmaz yani. Çok kısmi, belki tahtacılar nereden olduğunu bilmediğimiz kesimi Türkmen Alevisi olabilir. Geri kalan hepsi Kürttür. Şimdi bu bizim cemevlerimizde de çok büyük bir sen kimsine Aleviyim cevabı. Yani herhangi bir Müslümana kimsin dediğimde Müslümanım demez. Herhangi birisi ya da herhangi bir Hristiyan ya da işte Yahudi ya da Budist ya da bilmem kim. Ama öyle bir sistem oluşturulmuş ki, öyle bir kafa oluşturulmuş ki Kürtlük bir siyaset gibi algılanmış, bir millet gibi ya da bir oluşması gereken ya da o sistemin bir üst düşüncesi, üst biçimi olduğu uzak durulmaya çalışılmış. Onun için bizim bildiğimiz cemevlerinde Kürtçe çok sınırlı kullanılıyor.
kurslar tarzında verilmeye çalışılıyor. Görev savma tarzındadır. Hepsi Kürttür bizim Alevilerin ve bu diline de, yani milletiyle birlikte diline de sahip çıkması gerekiyor. Yoktur. Zorlaması gerekiyor kurumları ve kurumların yöneticilerini. Bu öncüleriyle alakalı değil, genel bir sistemle alakalı. Mesela benim bildiğim, bizim yaşadığımız coğrafyada bir tane dedemiz var. Yani ismini söyleyebilir miyiz bilmiyorum. Kürtçe konuşuyor. Kurmancı. Söyleyebilirsiniz. Mehmet Yüksel dede. O mesela konuşmalarını, Gülbenklerini ya da Alevi özel günlerindeki konuşmalarını bir tek onun Kürtçe yaptığını gördüm. Onun dışında hiçbirisi yapmıyor. Hatta mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışıyor. Bu işin sistemi budur. Bir bütün tarihsel alt yapının, alt düşüncenin, alt oluşumun getirdiği bir yabancılaşmanın sonucudur diyebiliriz. Evet. Teşekkür ederim. Ben kısaca tercüme edeyim. من بکردی به ترکی جی اسمت پرس کرد من گفت جبر چه جمع ول لندن خورتور بون سیاست کردی باش کرد اود بیجی جبر که گره کس دخازن کردن ده اساسی خدا چپن ji Kurdiyatı dixazim dur bisekin ji ber wî wançûne navce meviyan da cî girtine bi wî avayê dixazin ifade bikin. Ez dîsa navê digerim İlhan. İlhan tu dizanî rol model ji bo zimîn, ji bo ku merov zimîn bipeyvî gelek cîkî mezin, cîkî mühim digirî. Ji bo te rol model hebû kî bû xortaniyete rol modelê te? برای که از برسواوی بدم از لسر پرساته تشتکدیم بیجیم ام حق حوالین کل ریوبرین جمخانه هم بدن دورده چاو بیجیم دورده پیشتی 2010 بری 2010 تو دکاری بیجی ریخستن یک ریخستن بو یعنی یک جمخانه بو و با اوایی کی گریدای دولت بو yani دورده جی وکا ne eşkeleli bedezi kurmancı yani Kurdi yani Nesname Kurdi qadexe bu. Ve pişti 2010 ve baskır o hevalin ko je çapkirin Türkan hatta jehanek fraksiyonun Kurdan veka rızgari katen u bun reveber yani pişti 2010 mesela tebiramın kursek bu demilki vekirin bizazaki de panzde heval jebun hatta pranici kurmancı bun hatta diyek dukeşi Türk bun tebiramın eci beştar bun nizki şeş manajot naha taybeti yekulu London'un yeklo belediye kezli dijim he yekjil haringe belediye dine lewur berxwadedin yani kurs bikin hatta kurs kirin problem de burada çiye talep keme ne tenedil cemxane Komelin Kurdan, Komelin eko yani Komelin siyasi Kurdan. Lurji vedikin de panzde biz kesti için seme çarme paşa disekine. Yani problem de burada yani disadettin ser problema av hışmendi. Zamanı denava civaka me Kurdin Bakurde ne tane haramame ne tane mıntıkame çünkü lur Kurdin muşiji pırın. Kurdin bingoloji pırın yani vanacı pıraniye wan Kurdistuninin denav wan da jî zamanı serbest buya Türkiye. Ew jî zarokê xwe naşînin kursin çi kurmancı ve çi demilkî be. Yani problemekî wey yani me wisa heye. Yani jaliyekî pir sloganistin yani pir tundin pir tujin li ser parastinan bêjin partiyekî Kurdan yan jî rêxistinekî Kurdan lê wexte ku hat kiryar yani tiştên yani herî biçûk tu wê Kurdbûna xwe tu wê Kurdistanbûna xwe di dilê xwe de di heşê xwe de li ser zimanê xwe de biparêze lawaz e tune ye. Problem di wir de yani problem ne ku di van rêxistin yan jî rêveberên vê van rêxistinan yani li astengî dirin berme.
يعني لورده طلبه وكا تجارته وقتك طالب چه نبو لهمبري وي تشتك چه نبه باشه وقتا هم مملکت دنان دنرنی لسر مملکت دنان دکنی zaman جبر چی اتراکتیوه جبر که زمان بازاریه نه بتنه زمان بازاریه او زمان دبی زمان kültürizi دبی زمان ادبیزی دبی هر تشتی دنیزی لی ام یمه زمان بری دماغه دا وقت hayvancılık falan dikirın hayvancılık Türkiye yanzi ziraat ye her mühim bu kurmancı henekçi yan gerekçi yan zamanı bazarı bu zamanı sereke bu naha eğer Kurd graniye bedin bazariye bezirganiye ve da vitişe da peşta bikerin evdikari statüya zamanı Kurdi peşta bekini teşekkür ederim Azze تقول مش بيك برساتي اول من برسفنا ذا ليه از دخوازم برسفا برساتي اول بدم بكرتاسي çünkü دفي از حقي وان جامران هناك هن دنافامدا بلا امري وان سد 20 سال به هناك جي چون سر دلوانيا خو وكا هر كسي د دسپیک ده کلام گوتن ستران گوتن و دنگ بیجیا کردی لسر من پر تاثیر بو یکم کی بو شوان پرور شوان پرور براستی لسر میلیونان کرد و روزه من دیسا گوداری برنامه یک دکر دگوت لباشوری کردستانه او پرشمرگین هاتن بریندار کرن نارکوز تو نبویه گوداری کلامی شوان پرور وکا نارکوز دکرن کو yani işte لسر laşevan ameliyat çekin. Yani tesira şovan perver او قسخرت بو. Yani kijan jbo kijan parti jbo PKK'ji yani Ali Green PKK'ji jbo Ali Green PDK YNK Rızgari yani kijan hatta birate. Şivan perver dve yani kemasi am insan yani herkes kemasi khadike. Le vaqta ko insanlık kemasi khal şaşixe ve geri dve tu itiram bedeven. Ez de bejim şivan perver gerek le her çar parti hatta 5 parti eğer am Kafkasya jite tekin 5 parti kusane dve heykeleviç beçekirin. Yani konservatuar naviviç beçekirin. Şivan perver yekem u Civan Haco jberku Civan Haco tabi az xort bu çağı müzika modern dikir. Helbestin Portukin cigerxun derkete destema vana klasikin le vana pır sermin tesir kirin. Hevaleki min ezidi heye jiwiran şehre من اوج 2006-2007 پیوه مناس کرد تنها مجارك هذا ديتيه اللي لسر انترنت لسر واتساب امتم يعني او تلفون من دكي يعني از حلبست عندنا فيسا رومان عندنا فيسا دفي از نافي وي بيجم نواف ميرو جويران شيره از ديه مثلا هلبستا وي هي دلوب برتقاوي رومانا كي وي هي کلاشی رش لهنگی تازی دوی همو کرد وی رومانه بخونین کلاشی رش لهنگی تازی لهنگ یعنی قهرمانی تازی وکی دین 95-96 مد تیوی چه بو یکم کانالی کردن نبو yani gerek Kurd vana buzanım yani yekem kanalı Kurddan bavarım yani rojalat bu yani Kerkuk tabi li yekem kanalı satellite bu ya çanağı ya uydu bu au tesir listermen pırş çekir kesin din tabi afsal basal Zeynel Abidin Han tesira wil sermen pırpıra salapar krizi dil çebum mukabın üster dolovanya xwa jivartoya jimuşe leser se zaravan pır şareza bu xwa azaza bu le kurmanji ji pır baştani bu sorani ji pırşana yani az dikarim pır direşkim yani men lever hatta nivisiye zani şoreş reşi he mesela şoreş reşi le Suediye Ali Hüseyin Kerim heye le Romanya 6 sal bunla lurdiji van 6 mahane min tazawi kıfşkriye bisa jiber hatırı interneti Ali Kardukhos ji dersime ji mazgire eğer neşaşpım bela kurdime Ali Kardukhos leser YouTube taybeti be etem ve bername çedike bela hemu bernameyi wan nizki de videoyu yanin hemu ji seri hatta davi bela temaşa bakın gudari bakın
تو زنگینی و کورaya وی زمانی تو دبینه وقتا که قال زمان دکه پرسا بباره پرسا تا چی بو؟ دومی بود جبر که زمان پیش تا بی اتراکتیو بی gerek بی زمان بزرگانیه هلا بزرگانیه دا هلا تجارت دا کرد و ترکیه rol ki mezin nabinin gerek qas bune politikayı devletiye Kurd bebekiri beri Ali ki dalcı Kurd çepun belki çepun ne de khasın evtişlerine kabul ne dikirin vekiri eğer veki bidim peşi ahe bezirganiye da eme peşta biçini ciye ki karime ya emelleri müsaade bikine bila Kurdi bir haber bidim ev zamanı kurmancı atraktif kirin nade مامۆستا دەوێ ئەم ڕیالیتێ خۆی ئەم ڕاستیە خۆ بزانەبن قەڵا کوردستان باکوردم لە کوردستانە باکوور سۆسیۆلۆژی یان ژێ دەمۆگرافیا کوردان ji binî ve hat guhertin di nav van 5 salên de 5 sal berê peraniya Kurd belkî ji serî heyî 5 li gundan bûn yan jî li navçeyên biçûk bûn û debara xwe bi xwedîkirina ajalan xwedîkirina pez û ga dikirin taybetî ga taybetî pêz û berx û cotkarî dikirin min goya min serpêtiya xwe got min got di gundê me de min got dibistan hebû di nav dibistanê de di nav mektebê de rast e ziman Tirkî bû lê wextek tu ji dibistanê derdiket ji ber ku gund tev Kurd bûn di hawşê dibistanê de jî Kurdî bû lê çi bû di nav van 5 salîn de ez vêya nîşanî te bidim ka hûn dibînin erê 75% di nav van 5 salên de nişteciyên li Kurdistana Bakur ji sedî 5 nahabûne bajarî ji gundan koçber bûne mecbûr mane ketine bajaran çi metropolên Kurdan weka Diyarbekir yani yemezin weka Riha weka Mêrdîn çi jî wek metropolê Tirkan İstanbul, Bursa, İzmir, Mersin, Antalya tene li gundan ji sedî û 25 mane belkî kemtir yek li gundanın taybetî eger ew gund tev Kurdin dikarin kurmancıya xwe yan jî di milkiya xwe heta dereceyekê biparêzin lê wexta ku tu kete nav metropolan ne tene metropolê Tirkan tu her ez çûm yani çancar çûma Amedê Diyarbekirê Wanê tama kurdiyatî nemaye li Diyarbekir li Wanê hinek li Mêrdîn ji ber ku li ser hudûd li ser sînorê Rojava û Kurdistana Başûrê ew danûstandin hên heye mesela hatta 2015 bi kurmanciya me Maraşeyan bêjin 2015 hinek rahatiyek hebû ew işte leva çêkirin leva bi kurmancî û Tirkî bi dimilkî û Tirkî nizanim şaredarî belediye levayên xwe bi kurmancî yani weka galer em ê werin vê ser vê İskoçya û galer jî weka galer Wales pêşketinek çêbû lê ev 5-6 salin weka sîstema Türk hani rakirina zimanî Kurdî ji holê rakirin çû ser 1923 tiştê ku em neha li Kurdistana Bakur li Kurdistana Tirkiye dijîn aynı sistematik asimilasyon denge de tiştek problemek hebare denge te başe denge te problem ne dîsa vegeriya ser 1923 divê em vê realîte bibînin mesela li meha Gulanê li meha Pêncan Osman Baydemir serokê berê Diyarbekirê parlamenter HDP Osman Baydemir neha li vir e mixabin mecbûr ma di sürgûnê de li Britanya li medya nûçe tev li bernameyê Erdal Erbû paşê li vir hevalê me dikarin bibînin bila Osman Baydemir binivîsin
و ببینین او 45 دقیقه باسا قالا وی realite dike disa telegraf ne telegrafı rojname İngiltere telegraf paşa belki undikarin ser برنامه خوی تویتر و فیسبوک و یوتیوب پر بکن بلا تایبتی حوالی می گریدایی HDP و گریدایی PKK بلا یعنی ساعتی که خواه بدن وی گوتنی وی حرف پیونا با عثمان بایدمیر و عثمان بایدمیر قالا وی ریالیته دیگه دوی 5 سال یعنی حتی که لکروزانا باکور سیستم که minimum federaلی چه نبود یانجی tabi na hayale ke او دوره لد دلمه ده لدوره بلا دلمه و میجه مده ام وک یهودیان بپاريزن سرخابون چه نبون یعنی ته لسر آخوا خو لسر باجاری خو لسر نافچه و گنده خو ته ekonomi پرورده yani her tişti خو ری و نبر تو نکاری وی زمانی بپاريزی تو نکاری وی زمانی بپاريزی وی وک بریتانیا ببه یعنی یک کرمانجی د پاريزن و زنده دکن خبر دنن وک من مخابن yani istisna ببن دوی ام وی realite بن و دوی yani اف بانگا منا مساجا منا از rica دکم ج پارتیا هری مزن ا کردستان باکور HDP از rica دکم ج ریوبرین وان yani وی realite ببینن yani gudari min mekin gudari Osman Baydemir bikin u gori ve strateji xoy u siyaseti xo danin yani bu strateji beri taktikin beri hun vaka devleti xarabi listermeçe dikin ejwan rica dikim yani ve realite bibinin yani eğer ne bu belki demek kinde em vaki İskoçya federasyon dibin yani vaka Cumhuriyete İrlanda çünkü du İrlanda yani yek bakura İrlanda'ya au vaka sistema ka federaliye yek ji komara İrlanda heye komara İrlanda sedu yek sale ji İngiltere vaktiye u serbxoya lewr tane jisedi dudu nüfusa wan zamanı xwe dizanin İskoçya ji 6 milyon nive 5,000 kes zamanı xwe yani zamanı geylik haber dedin ez başlarım çünkü ez İskoçya salek jiyam ez hemen her 3-4 meccarek diçim vedere malbata min xuşka min vedere yani eğer hun dixwazin modelek juxara ji bo Kurdistan bakur bibinin yani bikin galer modeleki başı gelek kes berxwedan û têkoşina ziman yê xelkê galere nizane bila li ser wê lêkolîn bikin gelek belgefîlim henin mesela li dünya de du herem henin ku zimanê galerî jî weka zimanê İskoç û zimanê İrlandiya yani bir birayê xuşkevdirin ji aynı kokete dünyada du herem henin ku galerî xeber din yek welata galere ku neha weka sistema ka federaliye li Britanya yek jî herama Patagonya dikeve Şili û Arjantin ku dikeve Latin Amerika li 1865 grubekî biçûk 200-300 kes ji galer çûn dengê min te? Denkte. Ji vir çûn Arjantin, Patagonya di çolê de, di Çolistanê de ji xwe re heremek çêkirin ku ji asimilasyona İngilîzan bifiltin li wir ziman û kultura xwe biparêzin û heta dereceyekî bi ser ketin û îro çend sal derbasbiya nizîkî 150 sal 160 sal derbasbiya hem li galerê du jî li Patagonya Arjantin'e ew ziman zinde ye û tê bikart anîn kek ismet çû kek ismet xuyanake herhalde hinekî rahatsız bû çi ye lê em disan dikarin berdewam bikinî baş e niha
mesela alaka kültür u zaman diye dikarî çi bibêjî? Ez ber kek ismet ketim ez ji wî re mesajek bişînim. Bişine. Taqeke biborin taqeke bidin min. Biborin. WhatsApp bikar nayine. Neyse problemli ne? Başe. Taqeke. İlhan. Belê kerem ke. Erê min got tu berdewam bike tu derheqê alaka ziman û kültür da çi dikarî bibêjî? Mamoste ziman mi goya di destpêkê de ziman temele, bengehe, sütune. Eger ziman ji holê çû, her tişt ji holê radibe. Çünkü ziman ne tene hene kes dibêjin ziman alavê alavê komünikasyonê, alavê rahgihandinê, zanî di nava însanan de. Na, ziman di nav xwe de her tişt dihewîne. Di ziman de dîrok heye, di ziman de folklorate heye, di ziman de çand heye, ziman da serpêhatiyên te heye, şîn heye, şahî heye, her tiştên te di ziman de veşartiye. Ziman ew qas girîng e. û ziman weka min gotî ew tiştên ku pêkhateyên netew çê dike, ax, xwîn, dîrok, aîdiyat bi hevde ve girê dide. Ziman pir e. Yani rolê pirde dilîze. Eger ziman çû tu diçe. Mesela işte tişek bêjim. Ji ber ku ez li Londonum Londra têde her renk, her insan, her netew, her ol heye. û gelek insanên ji Bolivya, ji Ekwador, ji Kolombiya li vê derê dijîn. Hinek hevalên min in, hinek müşteriyê min in. Taybetî li herema li welatê Ekwador, Bolivya û Peru hên zimanê Inka ku Keçwa jê re dibêjin ku zimanê împaratoriye bû. Ew qas bilind bû, zimanekî ew qas bilind bû. Ez İspanya min jî nexirabe, ez hinek İspanî jî zanim. Ez carna ji wan dipirsim. Yani weke Kurdekî dibêjim hûn zimanê Keçwa dizanin, yani ablas Keçwa dibêjin bi İspanî dibêjin es idioma de campo. Yani ev zimanê gundiyan e, zimanê çiyayê ye. Yani binere aslê xwe, yani wek fîzîkî ji wir e, yani bavê kalan wan xwedî împarator bûn. Ew qas li ser wan lîstine İspanî û zimanî İspanî çand nifşin ziman wenda bûye. Ew yê ku hên zimanê xwe, yani nüfusekî pir biçûk, hên zimanê xwe parastine, zimanê Keçwa xeber didin, wana biçûk dibînin. Yani ava işte derûniye, psikolojiye. û dewleta Tirk jî ji bîst û sisiyan vir de vê nexweşî kiriye dilê me, kiriye mêjiyê me, serê me û dixwaze hişmendiya me wisa têk bibe. Rast e. Ez mesela nizamla aliyê ve dibêjin ya nabêjin wexta yek bavê min diçû ki digot xanim himmet bike, yan zî yenek yê diman ji wan re digot himmet bike, lê yên ki diman zî digotin himmet ji heq e, yani heq dikarî kudreta xe bi kudreta xe alîkariya te bike, ji kudreta xe kudretê bide te. Ev ji ber ki baveriya kesê dinê de mesela civatê dinê de ew tişta tune, wî tiştê wî zimanê bikar nayînin. Min got
زمان کرد مراşê Aliye hevokanda Aliye kelime da gerek devlemende le mero çi dikarî bike ji ber ke wan keliman bi kelimeyekê kurmanciya Aliye dinê da tune mero çawa dike wan keliman bigirî bi kar venî ez mesela dikarim numune bidim nizam bave ev keliman hene yan tune çi bêkirin ez ne pisporum mesela ez devoka heramê me zanim heta ez weka her kesî ez ji devoka xwe çêş tam hildigirim çünkü min yani çavê xwe wisa vekir li dünyaya û yekem dengên ku min bihîst bi devokê min bin pisporên li ser devoka me ku mesela Mehmet Bayrak bi Tirkî jê re dibêje iç toroslar yani jî torosên awçiyayên rêzeçiyayên toros hundirîn wê alî Mazlum Doğan ne şehîdê PKK ez qala wî nakim Mazlum Doğan Kurdekê ji Elbistanê ye ji gundê bi kurmancî jê re dibêjin malê buton yani jî bi devoka me molê buton bi Tirkî jî navê gund Hançıplağ e bi salan e li ser vê ket dide û bi hezaran peyvên vê heremê ku tenê li vê hereme tên bikaranîn ew ferhenga herî dewlemend firê Enstitûya Kurdiyê İstanbolê ku ji alî wan hatibû çapkirin diwir de yani gelek peyv dane wan û wexta ku carna ez mesela weka min gotî videoyên Mazlum Doğan jî henin li ser YouTube her du seminer li vir kiribû yek 4-5 sal berê li rêxistina li komela Elbistaniyan kiribû yek jî li komela Alxasan Alxas jî aşîrek mezin e xwedî 25 gund û mezranin li Elbistanê yek jî sala par li wê dere dayîbû seminerek yani qiyas dike ji aliyê rêziman de li aliyê peyvan keliman yani ji şoran de dewlemendiya vê dere qiyas dike û heta li aliyê rêziman de hinek formên xwe arkeîk wenda nekirine mesela heremên din mesela bêjin herema Serhed herema Botanê ew formên arkeîk wenda kirine lê herema me hin wenda nekiriye lê ez nikarim zêde li ser vê ji te re malumat bêjim çünkü ez ne pisporim yani divê rojek tu kek Mazlum Doğan bike mêvanê bername xwe bêtir li ser vê bisekine heta Alan Dilpak ya mesela Alan Dilpak tabi navê wî pirtûkê Alan Dilpak e navê xwe rastî Mehmet Şeker e li Almanya wî jî kedewî ye Firaz Baran heye dîsa ji Pazarcık ew jî li Almanya gelek kedewî jê heye vana dikare bike mêvana bernameyek taybet baş ez navê wan ji te bigirim niha ji aliyê me mesela hinde kelime yani nizam bawez ya tê karanîn bi Tirkî merkî dibin merkî Kurdiya Maraşê da kelimekî wer heye vexrê bêje dîsa dubare bike merkî vexrê anlamında merkî anlamında de mana merkî mer ha bi Tirkî merkî bi kurmancî çi ye vexrê min net zaniya ki şeve mesela vexrê min nebîşte dibe ku hebe mamoste ji ber ku ez pirtir bi kurmancî ji deverên dîn didim distînim û weke te gotî piranî yek ku emsalê min ya ji min biçûktirin kurmancî xeber nadin yani ji yek ku ji herema kurmancî xeber nadin ji ber wê dibe ku hebe ez nizanim ez kurmancıya vekî da tune kurmancıya standart da tune ver xuya ye kelimeki ji bo merkî ji bo bîle tiştê wer heye kelime mesela bîle em dibêne qenderê wî tiştê nizaniya qendir heye mesela min bizanîn filitandin bikaranî min nego xelas kirin
Mesela هناك هرم خلاص كرن tabi بتو دو وقت فلتاندن و توا بوين ام خلاص بكارناين ام دبيجن توا بو يعني خلاص بو bitti ام دبيجن فلتي ام دبيجن فلتي اسفلتيم يعني kurtuldum ام دبيجن قالكر يعني ام نابيجن ما باسكر يعني حتى هناك بيفنن وكسورانين مثلا ام نابيجن جي بو مثل بكارتينن جي رازانه لي ام دبيجن شنامن اف شنامنا يعني وكا ورقه مثلا هنا وسا يعني اجر بفكرم تبي بالسدان نمونه هنا لي بروبلم تشي وكا هر زمان زماني ميديا زماني برتوكي جوخر ستاندارد دكه يعني كرمانجيا هرمك دكه ستاندارد اوجي ديارك انها دردورا بوتان ديار بكر لسر نویسه لسر مدیا بویا ستاندارد دکاره بو کرمانجا سر هدیه مثلا کرمانجا سرت بهتر tamam وکا دیووک مثلا د کرمانجا مده ا او سردسته د کرمانجا سرده ا ا سردسته لی جالی پیوان جالی کلمه کرمانجا سرده نزدیک me مثلا بجن işte وارا novitaçe او بجن وره navitaçe yani koçkirici hunji vaka dersim yani serhedinin farka her yemezin de fonetik de hani fonetik a o serdeste avji nizanım tesira Türkiye tesira tiştek dine ez nizanım de zamanzan yani Kurdizan basave bakın yani vaqta Cumhuriyeta Türkiye avadı bir belki zamanı van ternake ev diçin لهرجیه دیگرن لوان جیان اگر کلمه ترکیه نه وان کم دکن جی وقتا کلمه ترکی تر نکر دچن جی کردی دیگرن مثلا هنه کلمان گله کلمه اساسی خدا کردی نه جبر که زمانی وان دا تنه چونه هندک لوکالان دا هندک جیان دا زمانی کلمه کردی گرتنه ناو ترکی وکی ترکی پیشکش کردن نه ev زمانی ترکی جی وندزارن چخاز دورو وکیه kurmancıya yeme mesela Kürdeme vitişte nakim nekirin disa amtin ser meseleyi devlet bu ne statü yani tu nikari be sistemi tu zaman be pareze zaman peşxe tamam liser Portugallı diaspora liser medya لسر مدیا نو کام جرد بجن دیجیتال مدیا تویتر او پیشت کهوه جوخاجی دبه او دان اوستانن دبه مثلا دنوا سورانی و کرمانجی ده ام هلدگرن ام ددن مثلا د کرمانجی ده روشنبir دبجن لی د کرمانجی منطقه کرمانجی ronak bire çünkü ronak aydın لی د سورانی ده çma روشنبir jere gotne roş yani vak roşenbir me او roşenbir kriye روشنبir معنی خو یعنی deforme بیه دیسا سوران جمع کرمانجان gelek پیول دگرن از گودار دکم سورانی yani او medya işte medyada peşkeşvani de سورانی خبرده de licarna او mesela tu televizyonun bernamen bere 30 sal 40 sal bere yani 1 sal bere gudar dike tu van peyvan nabine li danustandan ektu bu xazana xoza çedibe havler Kurdistan'a başvur havler paytaxta Kurdistan'a başvur taybeti de salin davide jiber ku paytaxta او herama bedinan ku kurmancın yani çabecim devokeki kurmancıya herama Şengal u Musul avji kurmancın avji beter kurmoka kurmancıya botane vaka qamışlo u merdine avji le havlere perbune kurdin may rojavay lur perbune rojalati lur perbune danustanda ne kaya ne tane dana vak kurmancı sorani jahavrami hılgırtine او tuşte ku tu qaldıke lur çedbe u peştikeve u dikeve nav zamanı wan rojane eğer le Kurdistana bakur statü kekme hebe em xaber reve bibin dube em ji dimilki ji hildegrin dimilki ji jma hildegre şu xana dana va dimilki kurmancı ji çedbe u taybeti av heremin ku dimilki u kurmancı cirane hevdürün çe bu ya ta le Diyarbakır le
li derdora çewlekê Bingöl'e çi bûye li herama me jî ji ber ku em li ser sînorun işte Maraş ji Maraş Sarız Kayseri wê de yani Tirkin di bur de jî tu bixwaze naxwaze peyv ketine nava kurmanciyê me de heta mantık û rêziman jî guhertiye ev tu nikare yani heta ku tu nebû dewlet yan jî tu nebû sistemeke federal tu nikare pêşî li vê dere bigire yani em realîst bin em rastxwe bin. Em realîstin lê Hereketa Kurdî bi kemasî statûkek da pêşiyaxe yan federasyon yan otonomi yan zî devlet nizam çi ji ber ki bigêşî wî statûyê lazim e deste de malzeme hebî. Malzeme çi ye? İnsan e. İnsanê xandevan, insanê ki diçin üniversiteyê, insanê ronekbîr. Tiyê wan bi alîkî mantıqî da, alîkî rasyonel da wan bi kar venîn. Bi manekî negatif da nabêjim. Dê wexta em ser dikinê siyasetê me ew ji mektebê qut kirin. Tiştê nû, tiştê baş nedan pêşiyê bi hezaran kesê wayekê destpêra wan tişt dihat ew girtin birin serê çiyan gelekî wan mir va siyasetkî rast e yan gelet e yani em çawa yani kadroyê wekê kadroyê statûya wê ji kubên ji miriyan Tabii rexneyê te yan jî analizî te di cî de ye lê neku malumat di van salên dawî de laleyekî em bê dewletin hani bê statûnên li Kurdistana Bakur laleyekî jî bi hezaran berhem derketine mesela ez Pirtûkên xwe dinerim nîzikî sed nîzikî 300 pirtûk li ber min in piranî bi kurmancî in piranî jî nivîskarê wan Kurdên Bakurin piranî li Awropa li Almanya li Parîs û li Stockholm û İsveçê hatine çapkirin hinek li İstanbulê hatine çapkirin ferheng jî bi dehan ferheng henin problem di wir de nine problem di wir de heta niha newaka bere niha internet heye niha belkî nizam çand kes me temaşa dike ji her parçên Kurdistana li Bakur li İstanbolê em bêjin li İzmir'e li Kurdistana Bakur li Amedê li Maraşê li her dere insan me temaşa dikin mesela aliyê fîzîkî de belkî em ji hev de dûrin lê wexta ku tu ji aliyê dil û zînî de mêjî de yek bû di wir de problem tune yani problem bêstatû ye yani siyasete Kurdan divê ji ber wê min çand daqa berê min rica kirim weka mesajek xwest bigînim partiya herê mezin yani ku îddia dik yani ne îddia dikem heta îddia nake nabêjam ku partiya Kurdan dibêjam partiya Tirkiye'nin lê dora 6 milyon Kurd jî 6 milyon em zarê wa jî tevlê bikin belkî 15 milyon Kurd jî alîgirê wê partînin potansiyelekî pir mezin e yani ew dikarin li ser vê bişuxulin kar bikin em çawa vê kambax bûna xwe em trajediya xwe ji holê rakin ber bi başbûnê ve bibin çünkü roj bi roj ziman diçe mesela gundê min zarokê herî mezin ku niha kurmancî dipeyve 14-15 salî ye 14-15 salî ye yani awa çi tê yani tê wê manê ku li gundê min ji ber ku zarok tune zarokê biçûk tune ku Kurdî daxivin kurmancî di gundê min de miriye û li pir bi hezaran gundên Kurdistana Bakur Kurdî êdî miriye ji ber ku zarok xeber nadin tê wî mane ki lazim e Kurdî bibî zimanekî bajarî ew çawa dibî ew çawa em bikin niha firsetek zêrîn ketiye destê Kurdan ev medyayê nû dijital medya çawa ku statûkoyê dewletên dagirker li ser me henin yani statûkoyê dewleta Tirk li ser me henin rê neda em zimanê xwe bikar bînin statûkoyê Partî Kurdan jî henin Partî Kurdan jî henin ew gorî ajendayê xwe gorî rojevê xwe bername çedikin piranî bername siyasînin û pir kesî yani neku nebin bila ew bername jî hebin lê gerek bernameyên popüler ji ber wê niha ew
بخيرا تويتر فيسبوك نظام انستغرام نظام يوتيوب هنا كسنن هنا كان بيجن ستيركين كردان هنا بكرمانجي برنامج چدكن هنا بدملكي دكن هنا بسوراني دكن اورنده حتى ريزا فيلم هنن سالا بار بو بيرار بو لإستانبول ريزا فيلمك تشكربون تشتكي برنده يعني اگر حتى مثلا وقتكو دولة TRT 6 ناوی کنه TRT کردی وقتکو او امکان دا دولت به پاره خو وکر گوتن يعني اوا نابه يعني چما هون تلفزيون دولت تماشا دکن اف aynı تشت لکرکوکجی چه بو د دما باسیان دا دولت به دستی خو تلویزیون کردی وکر لی کردین وی هرمه وی دوری باشه گفتن گوری برجوندین خو گوری فرصتین خو بکارانین yani دوی کردی اف فرصت امکان کو دولت اشتره ودیکه جانا توجی yani به عقلانه به و بکارانی ji خو اگه کرم که yani protesto tişteki Kurdime diken protestoya Kurdime lembers TRT 6 tişteki xatere fayda kurdan divit tişteki da tine vidikarın veki kani ki bekarvenin kaniya zaman be sebebe ev tavra reaksiyoner ya taybeti tabii taybeti ya jberku ye devlet mesela gotene ki Kurdana ya bece eğer devlet kerbe le suar mebe ne olsa yani bu mantıkını ziktibin tabii rast jberku Kurdeme Türkan devlete Türk pır eş kışandına le ez vaka goya le başur usa despekir tabii edi jberku ve teknoloji peşketiye mesela çarpel medya tuji bername kolisler internete dike yani bu milyon pound milyon TL ne lazım işlere bu sermaye ki buçuk bu çand havale dilsuz dikarım bakın edi TRT Kurdi yani TRT şeşi yani Kurd çavabecim hebe nebeci problem tünet yani li gotnamın eğer hanek hanek Kurdi mere kazancak deri kazancı bla برنامه خود چکن بلا برنامه زاروکان چکن برنامه زمان برنامه کلامان نظام برنامه kültürü çekin bla tabi eğer برنامه کو به زمانه وان حقارت لوان دکه بلا گوچکی خو اوچاوی خو لوان برنامه بگیرن hani گوتنامن اوه آره na mijarat ser bernaman çarpel medya gerek bername çedike gerek wan be Kurdiye le em vaqta le denerine zedetir axaftine qezikirne kes vek minu te derdike bi serhindik mijaran qezidike röportaj dike ev mümküne interesa hene kesan bikşini le jibo zarakan jibo xortan pir atraktif ne oldu? Tabii mesela ez Zarok TV tabii Zarok TV tuzani demek girdi bun ledisa Kurdan lवर لسر devlet Türk لسر Türkiye fişar kırın yani baskı kırın ve kırın ez ve platforma av Zarok TV pır heja dibinim pır nıktar dibinim ve Kurd sermayedari Kurd destek bedin maddi manevi u peşkeve çünkü Zarok temaşa dikin Zarok'ı 3 sali 4 sali 5 sali 1 sali وقتا کو زاروک تیوی تماشا کرد هشمندی کردی چه به یعنی برنامه لسر هشمندی کردی چه به و مگوی مثلا تویتر ل فیسبوک ل یوتیوب کردن برنامه چه دکن برنامه هنن لسر دیروکه برنامه هنن لسر مکیاژه برنامه هنن لسر وی روزه من گدید کوبارکه و هم دیجیتال هم باورم فیزیکیه ناوی کوار کوباره لسر جلی کردانه لسر مودا تانی برنامه هنن یعنی روپل
یه تویتر یه فیسبوک هنن لسر سینمای کردیه yani مگویا هر کرد نورمال انسان yani علاقه خو به سیاست هي علاقه خو به اجالان هي به بلگسلان هي دوی توجی جبوان چی قصد دسته هات تشتك چیکه برنامه چیکه و نه وک بریه نه او فرصت او امکان دست مده هنن هر کس دکاره تشتك چیکه لسر گرو مثلا گرو گشتی برنامه که بری لترته دکر باورم ترته کردی دکر نه لسر وار تیوی دکه کردکی سرحدیه چه مطلب ناوی بیجی برام چو لسر دگره کردستان توایی کردستان باکور دگره خوشه چه معنی به یعنی دوی برنامه موسا دولمن زنگین به زمانی ته چی بن نه وقت هم کردان دنرنی امکان کردان گلکی کمینه علی مادی دا علی و قادروی دا یکی پروگرام چه دکن گشتک yani praniyavan amatörün hene kime geleki amatörün jiber ki tişki profesyonel bibi em ternakini jiber ki em ternakini Kürt ternakin aliye maddi da aliye psikolojik aliye dine de gerek ev kuvvet ehabekin yek ne verin ne jibok tişki zedetir atraktif tişki zedetir popüler beçekirin Dıçı beji. Ya mesela çarpel medya platforma ve hani kenin tane takip kesin. Mıkala atem kır takip kesse. Yani kinge vakit dit bername çedik bernameyin pre enteresan çedik ya. Yani ambejin Halil İbrahim Baran. Disa Halil İbrahim Baran yani vaka ambejin çand heval bu çand hevalan ve dike. Li çarpel medya min o affam kır eğer şaşbım min serrast ke komiteke yani dipaş ve çarpel medyada Kurdin rengarenk hanen ji gelek fraksiyonun Kurdan kar kırna berede ji her parça Kurdistan insan hanen o platforma ke ji herkes revedi ke dibece tu ser diaspora Kurdan bike tu nizarım ser ve ola Kurdan bike tu ser Rojava bike o nizam tabi yani tudukari kalbike kalneke باور نکم یعنی وکا امبیجن سرمایه روداو تیوی یعنی که 24 کردستان 24 یعنی مدنوچه تونه بچه و تونه لی هنجی قاستیوان برنامه چه دکن yani از ویادی بینم tabi stüdyoya و تونه لی نه yani işte از بینم مثلا نه مالامن از مالا خواده مالامن bu stüdyo و تو جدی مالا خواده مالات bu stüdyo yani problem tune yani jibo temaşevanın en mühim ne? Temaşevan naveroka bername dikkat dikin. De naveroka da çi heye. Yani az çi jibin bu bername hılgırım. Evet. Yani jiber ve yani bla çarpel medya yani havalindin takikes xo buçuk ne binin? Je televizyonun ko 20 sal 25 sal tercübe olan heye bu milyonan euro yani pound yani nizam çi bütçe wana heye hun cana hatta tesira ve liser Kurdan ziyadetir jwan az viya bejim gerek spas gavadini mekala müzik eker aliye maraşi keseki be kurmancı klam strand bejin hene az yekin astıkım ali min paşnavi bir kirlebra Londra'yı gerek popüler dervayı çi bu navexe paşnavexe Ali Sizer Ali Sizer necm araş Ali Sizer jisem süre yani jadiye ma sem süre Mamoste tu yani pırsatel ser Britanya pırsatel ser Kurdistana bakur bu teva yani Herema Maraş jberku tembur jberku müzik yani benga ve ole ve dine ve alevitiye yani reaktiye besedan hunermend klambej hozan derxistine mesela nafçaya kek ismet Afşin lewir gundi qaşan yani heft gundan pektin 150 sal beri je
ji Elbistan çune Elbistan jî qaşan heye lê çune Afşin bi dehan hozan derketine ji wan gundan hatta ez iddia dikim gundê Mahsuni Şerif gundê wî berçeneke derdora gundê Mahsuni Şerif berçenek tev ev gundê qaşan di nav gundê qaşan de yani ew hin bûye xwe pêş xistiye ji wan helbest hilgirtiye beste hilgirtiye tenê farqa wî çi bû ji ber ku Türk bû Tirkê Bektaşî bû yan jî Alewî bû devlet wî pêş xist Meçûlî heye İsmail İpek heye ya navê wan naye bira min çanî yani êko hên henin hên dijîn hên jî yan jî işte di salên 20-40 salê dawî de çûne ser dolavaniya xwe yani bi dehan henin peki mentıqeyê dinê mesela çi İ Mirza nava wî ew jî dîsa ji wî gundiye li Pazarcık bi dehan henin Na em derheqê müzîka Heqariyê da yan zî Merdinê da yan di Urfayê da te gava dinê got şivan hez dike müzîkê wî aliyê gudarî dikine te gudarî kiriye lê mesela veka te çi ye tecrüba te çi ye wan aliyan zî müzîkê Maraşê yan zî yên Sevazê vexta bi Kurdî bû interese heye gudarî dikin tabii yemin tameki migoya weka her Kurd çawa çavî xwe guçkê xwe vekiriye li dünyaya ez ji devoka xwe tam hildigirim ji ber wê wexta ku Alî Sîzer yani ne ji Maraşê lê navç yani kelaka me yani kurmancî ji wî jî weka me ye pir nîzîkê me tam du sê albûmê wê henin hatta demek dirêj li TV'de kar dikir nala Can TV berdewamiya TV'de ez van televizyona pir ji bo Kurdê me Alewî pir bi nirx dibînim tesîra wan ku heşmendiya Kurdî çêke tesîrekî pir zêde çê dike li ser me Alî Sîzer'e Hasan Yıldız'e dîsal ji Afşin'e çawa mesela ji Herama ve Abdullah Papur daimi heye ne olsa daimi ji Erzincan'e lê ji ber ku aynı kültüre hemen çande Hasret Gültekin yani gişt nayen biramın lê vana ez gudar dikim carna de Arabî xwe de wexta ku tu gudarî dikî mesela yekê Hakkariye yekê Urfa yan yekê Vanê qes te gudarî dike ji ber ki kültür yani kültür çevaye bivî avayê eger diyalog hebû ew zî pîvanekî diyaloga ye ew diyalog wexta te müzîka wî aliyê gudarî nekir ve demê ew ê çitan yek milletî bibe yani ez nikarim li ser kesên din tabii şîrovek bikim yani ez ji ber ku ew hişmendiyê Kurdî heye ez gudarî kilamên bi soranî jî dikim bi dimilkî jî dikim işte Metin ew birayên Metin Kemal Karaman Mikail Aslan Ahmet Aslan yani yek û tên bîra min ew xanimek ji Varto heye min navê wê jî bîr kir yani ew jî bi dimilkî dibêje yan jî Taracaf Çagoçik Nilüfer Akbal yani jî Taracaf mesela Taracaf bi harpê bi hawramî ew ne soraniye bi hawramî piraniyê xwe hinek sorancî henin piraniyê xwe bi hawramî ye yan jî li ser YouTube ez dikevim ez gudarî ew bi tembûr bi du têl bi sê têl ê xozanên Xorasana li ser hudûda Türkmenistan û Îranê ez gudarî wan dikim yani ji ber ku Kurdî yani farqaneke ne tene Kurdî mesela ez hemû curên müzîkê hez dikim carna müzîkekî Japonî ve dikim carna müzîkê klasîk ve dikim wexta ku ez gudarî müzîkê klasîk dikim yani ez aram dibim rahat dibim lê wexta ku tabii insan gudarî müzîkên bi devokên dinê kurmancî kir aşinayî ew devoka jî dibe mesela wexta ku kurmancek bi min re bi devokê xwe xeber dide ez dizanim ew ji Mêrdînê ye ez dizanim ew ji Botanê ye yan ji Colamergê ye yan ji Bedînan ye çünkü her
ده هر devok kurmancı de fark heye. Çavak yek vakta ku em xeberdin dibece ava yan ji Malatya'ya, yan ji Maraş'a, yan ji nizanim Konya'ya çünkü niziki evde ya. Evet. Mamoste direj bu 2 saat bu ya bavarım. Az perski daviye perspekim eğer daviye gotine tetenen em xlas bikene li em cartın İsmet be serxe tekinin nivanexe mesela zevacı da mesela pivanike gerek mühim yeke Kürdiki Aliye ve Yanziye Aliye me Yanziye Aliye dine eğer yeke Türkiye dısan yek mezhebi Van tercih dikin ya yeke Kürt tercih dikin. Kürt'teki aynı mezhep edanına. Prani yani. Yani eğer ez derdora xwe binerim yani merve xwe û Kurdên ku li vir dijîn min goya Kurdên vê derê dijîn Piranî Maraş, Malatya, Kayseri û Sîwasî Piranî bi hev de ji xwe li vir Tirkiyê min li Britanya Tirkiyê min vela temaşevan vê bizanibin Tirkiye ku henen Tirkiye Kıbrıs'ın henek Türkiye Bulgar ziyade buna van salin davî de lê Tirkiye ji Pirkê min ew ji Aksaray û Gümüşhane henin Kurd bêtir bi hev de ve dizewcin hatta yeko bi yanî ve dizewcin Türk tercih nakin yekî İngiliz tercih dikin taybetî Kurdê me Alevi yekî İngiliz tercih dikin çünkü bêtir dikarin bi wan ve çawa bêjim bidin bîstinin û bijin hatta min viya farkir ew kesên biyanî çi xanima wan biyanibe yan jî çi zilamê wan biyanibe rêza wan îhtirama wan ji bo Kurdiyatî û ji bo Kurdî ji bo Kurdistanê bêtir e. Mesela li vir hevaleke ji xwe İrlandî ye ji Bakûra İrlandaya Mark e hemû Kurd nas dike Mark Campbell xanima wî ji Beyazî te bû ji Doğu Beyazî te bû bawerim 10 sal bere jî hevdû veqedin 15 sal du kurê xwe henin zilam ji Kurdan pirtir Kurdpervere 20 salê xwe her rojê xwe daye Kurdan. Hani her saniyê xwe her dakikayê xwe dide Kurdan. û mesela hevalekî min heye ji Urmiye xanima xwe ji Romanyaya ji pir Kurdan baştir Kurdî dizane û kurmanca Urmiye qise dike. Yekî din heye ji Amedê li Aberdeen li İskoçya dijî xanima xwe ji Koreya başûr Kurdî dizane. Dîsa yekî Afrînî heye dîsa xanima wî jî ji Koreya başûr e xanim hînî Kurdî bûye. Yani baştirek Kurd Türkanene bi biyanî ve bi zewcin xene be ew rêz didin kultura te zimanê te hînî zimanê te dibin Türk te dik tekabül dikin Türk te dikin Türk yani yani zarokê te dikin Türk problem divirdi ya rast e İlhan gotinekî te davî heye eğer gotinekî te davî heye em programê xilas bikine yani davî ekmek em piştî programê dikarin hinekî sohbet bikine باشه گوتنی من داوی ما yani bahsa her tişkir ma işte gotine min davi az çand hafta beri mak beri az tevli bername Halil İbrahim Baran bum min doğru jî got az dubara bikim taybeti me yani Kurd bigiştî taybeti Kurdê me bakur çünkü az pirtir ev nexweşî weke kanser e ev nexweşî ez di nava Kurdê me bakur de dibînim ji we rica dikim tîka dikim her bila Kurd hişmendî ziman hest û heskirina Kurdistanî li ser her tişt be li ser partiyê we be li ser lîderê we be li ser dîna we be ola we be beriye her tiştî yani gotinekî klasîk e ew helbestvanekî Kurdê başûrmuş bir navê wî ji bir kir helbestê xwe de dibêje berî her tiştî ez Kurdim eger hûn bi wê duruşmê bi wê sloganê lê netene weke slogan yani bi wê bifikirin bi wê bijîn bi wê hest bi wê heskirine hûn nîzîkî Kurdbûna xwe bûn wê çaxê hûn dikarin bi hemû Kurdan ve bidin û bîstinin hûn ji hev de hez bikin fark nake wê partî be wê yani A partî B partî wê ol fark nake eger bi rastî Kurd e tu dikare bide bîstinin û dibêjin ya yekîtiya netewî wisa çê dibe
Yekîtîna netewî bi sloganan çê nabe. Yekîtîna netewî di dil û di mêjî de çê dibe. Diye bide bisînî. Diye heremî veka heremî dev ji tiştê heremî berde diye anha aşiret mühim e lê ji aşiretan bilindtir millet heye. Diye wî bide pêşiyê ana. Yani na bila fam nakin bila migo herkes nasnameyi xwe henin. İlhan Elbistaniye, İlhan Aleviye Rêhaqiye, İlhan Kurde, Kurmanca, İlhan Amerika Britanya derbas kiriye. Ev giş nasnameyê min in. Ez ne dijî van nasnameyê min. Lê wexta ku meseleyê Kurd û Kurdistanê Kurdiyetî çêbû divê çünkü devletî te tune, tiştekî te tune. Wexta ku devletî te hebe, weka Britanya, weka Türkiye, devletê min hebe, ez dikarim pirtir bikevim dû vê îdeolojî, yan jî bikevim dû vê nizanim hereketê, yan jî vê olê. Lê te mal ji xwe re çê nekiriye. Mal ji xwe re çêkin, xaniyek ji xwe re çêkin. Paşe bikevin dû tiştê din. Tedaviyê dikarî bibe xanî li çep bî yan li rast bî yan li jor bî yan li jêr bî. Herî. Malek ji me re pêwîst e, malek ji me re divê. Baş İlhan ez gerekî kevxaş bûm rastî hem xortî hem aktivî tam aktivîstî enerjî. Ez vêya jî bêjim yani mesela yani ji 2005 de yani tim hiç min qut nekir aktiviteya xwe. Çi di Festîvala Filmê Kurdî de, çi di rexistinên gundan de min got şaş kir. Rexistinên xwendevanan vê dere çi wergerandina pirtûkan ji bo kurmancî yani ez di hemû platforman de heme hebûm û hên heme û ez ê hatta ji min hat ez ê hebim yani ji aliyê maddî manevî wextê xwe ez ê tim alîkar bim û dikim jî. Baş e. Gelekî spas te qala İbrahim Halil Baran kir min ji wî soz girt bawerim eger tiştek çê nebû hefta pêşiya me ew ê bibî nîvanê min. Ez spas dikim temaşvanê hêja gerekî spas wext ji me re nema nîvanê me yê dinê İsmet bi sebebekî beşdarê wekî nebû programê nebû lê cartir em ê programekî xusûsî çêbikinê biborin êvara we bixêr spas. Şev baş hemû temaşevanan re. İlhan tu terk meke em hinekî bipeyvîne spas. Şev baş.